baş xwendekarê hêja û delal mamoste Rewda Borê ye zimanê Kurdî û em derbasî tîpeke nû dibin. Ji xwe tîpa me îro tîpa qe. Qe. Tîpa me îro tîpa qe. Rengê tîpa qe meyzekin. Qe. Qe. Tîpa qe weke herê tîpê ya mezin jî heye û ya biçûk jî heye. Me got em kengî bi a mezin bi kar tînin? Tîpa mezin em di destpêka peyvê de bi kar tînin. A biçûk an di nîvê peyvê de ye an di dawiya peyvê de em bi kar tînin. Qe ya mezin destpêka peyvê ye, ya biçûk di dawiya peyvê de ye an di nîvê peyvê de ye. Ji xwe ji bo bêtir em ser tîpa qe em nas bikin, em karin hin mînak ser wê bêjin. Em karin bêjin weke Qamişlo. Qamişlo tîpa wê ya destpêkê tîpa qe ya mezin e. Qamişlo, ceqceq, ceqceq, Weke nav qenco, qenco, em karin bêjin weke lawira quling, quling, qaz, ev hemû mînak di nava wan de tîpa qe heye. Ji xwe li vê dekê hinek mînak li ba me hene, em lê meyzekin. Qaz, qaz, qe. Tîpa mezin hatiye nivîsandin ji bo vî awayî tîpa mezin destpêka peyvê ye. Qaz, qaz, beq, beq, tîpa biçûk hatiye nivîsandin ji ber di dawiya peyvê de ye. Qaz, tîpa mezin destpêka peyvê ye. Beq, tîpa biçûk e ji bo di dawiya peyvê de hatiye nivîsandin. Em karin bêjin weke tîpa qe em ser bajarê xwe em biştexilin. Em karin ser xwezaya Qamişlo biştexilin. Ser xwezaya Qamişloyê. Xwezaya Qamişloyê çawa ye? Genmê me heye, nîskê me heye, dema paleyê tê de heye, çemê çeqceqê li ba me heye. Ji xwe ceqceq jî tîpa qe tê de heye. Ji xwe welatê me bi berhemê xwe nî xweş navdar in. Me got Qamişlo, Ceqceq, Palayî li cem me heye, nîsk heye, genim heye. Ev hemê di xwezaya me nî Qamişlo de ye. Ji xwe me berê jî gotiye her çar werzê salê jî li cem me hene zivistan, havîn, buhar û çile. Çile, havîn, buhar, payîz. Her çar werzê salê jî li xwezaya me li Qamişlo heye. Ji xwe ana sirûdek li ba me heye, sirûda me tîpa qe tê de ye, ez bi hêvî me hûn guhdar bikin bilêvkirina tîpa qe. Guhdar bikin bilêvkirina tîpa qe. Sirûda me dibe çi? Sere ser qulingo dibêje. Qulingo. Guh bidin bilêvkirina tîpa qe. Dibêje qulingo hey qulingo. Qulingo qaz û qulingo. Niklê te pir dirêj e, paqij e ne qirêj e. Qulingo hey qulingo, qulingo qaz qulingo. Niklê te pir dirêj e, paqij e ne qirêj e. We guh da bilêvkirina tîpa qe, ez vedigerînim, ez bi hêvî me hûn destê xwe jî deynin ser tîpa qe û pê re hûn guhdar bikin awayê lêvkirina tîpa qe. Qulingo, qulingo tîpa qe, hey qulingo. Qulingo, qas qulingo. Niklê te pir dirêj e, paqij e ne qirêj e, paqij e ne qirêj e. Ji xwe ev tîpa qe di nav sirûdê de bû, me guhdarî bilêvkirina wê kir. Tîpa qe di nava peyvê de em çawa meyze dikin? Qamişlo. Qamişlo. Wel tîpa qe dî ji xwe berê bi rengê sor hatiye nivîsandin û tîpa mezin hatiye nivîsandin ji ber kê di destpêka peyvê de ye. Qamişlo. Qamişlo. Paqij. Paqij. Tîpa qe. Ceq ceq. Du carî hatiye nivîsandin, di nîvê peyvê de û dawiya peyvê de, her du carê jî bi tîpa biçûk hatiye nivîsandin, ji ber di nîvê peyvê de ye, di dawiya peyvê de ye. Ceq ceq, ceq ceq, qaz, qaz, tîpa qe. Me tîpa qe di nava peyvê de nas kir, em ê di nava peyvan de tîpa qe meyze kin. Qe, qe, ji xwe dema wê meyze kir ez dora wê xêzkekê çêdikim. Qe, ez xêzkekê derdora wê çêdikim. Ve, ve, ez xêzik nakim. O, o, ez tîpa o jî xêzik nakim. Ji min hatî xwestin tîpa qe. Qe, ez derdora wê xêzkekê çêdikim. Re, re, be, be, ez xêzik nakim. Qe, ez derdora wê xêzkekê çêdikim. Ev tîpa qe di nava peyvan de bû, tîpa qe em ê di nava tîpan de meyze kin. Ji xwe li vê dekê awayê nivîsa tîpa qe. Awayê nivîsa tîpa qe. Ez bi hêvî me hûn rajin pênûsa xwe û lênûsa xwe bi mamoste re binivîsînin awayê nivîsa tîpa qe. Tîpa qe wisa tê nivîsandin. Ev ya mezin e. Ya biçûk her du xêzê bînî tenê. Ev tîpa qe ye. Pênûsa xwe deyneynin, binivîsînin bi mamoste re, carek dem dinivîsînin tîpa qe ya mezin wisa tê nivîsandin û ya biçûk wisa tê nivîsandin. Tîpa qe ya mezin, tîpa qe ya biçûk. Vî awayî hûn rûpela xwe dadigirin heta dawî. Ez racim pirtûka xwe û ser rûpela 142an ez vedikim. Dibê çi ji me re tîpa qe nivîsandinê bi awayekî xal hûn ser xala re dimeşin hûn tîpa qe xweşik dinivîsînin. Li biniyê tîpa qe mezin hatiye çêkirin û reng kirine lê li rex wê tîpa qe nerengkiriye, rengê ku hûn jê hez dikin hûn ê reng bikin. Hûn ê tîpa qe rengê ku hûn jê hez dikin hûn ê reng bikin. Li kêlek wê sed rûpela 143an de karê malê ye. Ez bi hêvî me hûn bi hevdû re çêkin, alîkariya mamoste be an bi alîkariya malbatê be. Hûn rûpela 143an hûn dadigirin. Ji bilî wilo hûn racin pênûsa xwe û lênûsa xwe hûn pelekê temametî hûn tîpa qe dadigirin. Li rex wê tîpa qe bi awayekî mezin hûn çêdikin û hûn reng dikin. Li vê dekê me wêneya xwe xilas kir, bi hêvî me demeke xweş me bi hevdû re derbas kir.